Gelî bisilmana, evroke mirin, kuştin hindiya min şevî seriyê erdî. Yanî nîne tu pêçekî sosyal medyan vekey illa dibû te behsî kuştinê ket mirinê. Nîne tu beye qenatekî exbarekî illa kuştine û mirine. Dê perdeka reş êxine ber çavê te dê dinyayê ber te tarî ken. Û Îslama pîroza hatî jiyara xelkî parêzitin. Îslama pîroza hatî heyata xelkî bi wan aram biketin. Belkî berî 14 qirne Pêxember aleyhissalat wesselam am heccetul weda anku hecca xatirxwastinê ummeta xwe agihdar kir, ummeta xwe tehzîr kir, hişyar kir. Demê gotî, Eyyuhen nas inne dîmaekum ve emwalekum ve e'radakum haramun aleykum ke hurmeti yewmikum hâzâ fî şehrikum hâzâ fî beledikum hâzâ. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote ummeta xwe, Ey ey gelî însana, ey ummeta min, hindî ku xîna hewe ye, xîna hewe ser hewe heram e. Hişyar bin kuştina yek helal neken. Hişyar bin destê kuştinê bo ku dirêj neken, qetlê yek helal neken. Xîna hewe ser hewe heram e.